Siyarê hirçê ger şilqand. Heta nûke û heta vê çirkê jî kes nizanîtin bi duristî Qeyserî çil bere û dê çi rî det. Çîçikê di ber esmana jî yê pêdixweş ber Qeyserî dihelkêşne bin zikê xwe. Her Amerîka û hevpeymanên wê di qulpa NATO de ku hêzên xwe veguhastîne dewrûberên Ukranya û gefên berhingariyeka tund ji wî welatî li Rûsya dikirin, ev rûyê ji meydana şerî vedikêşin û bi dûr nahête zanîn wekû Iraq û Efxanistan û Vêtnamê dîsan Ukranya jî bibîte qurbaniya soz û helçûnên Amerîka û li dumahiyê bibîte nêçîreka bi sanahî bo hirça cemserî. Ajansên fermî yên dengûbasan li Amerîka ji jêderên hewalgêriya wî welatî veguhast ku dihête pêşbînîkirin di vê heftiyê de Rûsya hêrişeka serbazî bikete ser Ukranya. Ew jêdere dibêjin helmeta leşkerê sor dê di rojên êkem de bi hêrişên esmanî û cengê elektronî dest pê ketin û paşan dê gerdelûla berfireh û êklaker hête encamdan. Li gorey raportên hewalgêriya Amerîka, Vladimir Putin biryara encamdana hêrişekê bû ser Ukranyaya dayî, tenê ji vanê destpêkirinê nehatiye diyarkirin. Jake Sullivan, şîretkarê Asayîşa Netewiya Amerîka dibêjîtin, dihête pêşbînîkirin hêrişa leşkerê Rûsî ya hevdem bîtin digel yariyên Olimpiyatên Cîhanî ku li Çînê dihêne birêvebirin. Her çend Jake Sullivan dûpat kir ku Amerîka û hevpeymanên wê di qulpa NATO de diberhev in bo bersivdana hêrişên leşkerê Rûsî, belê bersivdana wan ya serbazî nabîtin, belku tenê dê penayê bene ber hindek sizayên aborî. Ji ber ku hevdem digel gefên şîretkarê asayîşa Amerîka behs kirîn, welatê wî daxwaz ji welatiyên xwe kir ji Ukranya derkevin û dîsan biryar da eger şer berpa bû balyozxane û konsulxanên Amerîka li Ukranya bihêne dayêxistin. Piştî Amerîka, her êk ji Brîtanya û Nerwîj û Holanda û Îsraîl jî daxwaz ji xelkê xwe kir Ukranya bi cih bihêlin. Ev e amajek e ku Ukranya dê mînîte bi tenê li hember hirçê cemserî û dîsan reftara Amerîka û hevpeymanên wê jî bi duristî wê gotina kurdî wêne diket ewa dibêjîtin axiftina zelama bêje û roja şerî jî li mal nebe.